Tevger û êrişên Daişê yên li rojhilata navîn bandorê li ser civak û derdorên îslamî parêzên Tirkiyeyê jî dike. Piştî êrişên Daişê weke civaka îslamparêz ya cîhanê, civaka îslamparêzên Tirkiyeyê jî daxwaz û rêbazên Daişê bandor û encamên wê di nava xwe de nîqaş dikin. Weke televizyona Rûdawê me jî xwest nêrînên derdorên îslamparêz yên Tirkiyeyê werbigirin. Ez nebawerim ku derbarê Daişê de îslamparêz xwedî zimanekî homojen bin. Ji xwe berê jî zimanekî wisa tune bû. Li gor baweriya min navbera piraniya derdorên îslamparêz û Daişê de duwarê rêbaz, şeklê rêxistinkirin û ramanan de pirsgirêkên ciddî hene. Lê di nava wan de hin derdor hene ku li gel mesafeyê dixin navbera xwe û Daişê, dîsa jî dibêjin divê em şert û mercên ku Daişê derxistiye holê fehm bikin û wateyekê bidinê. Zimanê îslamparêziyê li ser sê hêman ava dibe. Yek ji wan jî îtihadî îslam e, yanî divê îslamparêz zimanekî anti-emperyalîst bikarbînin. Lê mixabin niha yê raser ne ev ziman e. Li gor serokê Ofîsa Geşepêdana Stratejîk ya Serokatiya Diyaneta Tirkiyeyê Necdet Subaşi, Daeş dixwaze bi referansên îslamî xwe meşrû bike. Tarih boyunca İslamilik iddiası. Di dîrokê de ew komên ku îddiaya îslamparêziyê dikin, ji bo rewabûnê herdem referansên îslamî bikar anîne. Dema em ji vê hêlê li meseleyê binêrin, ne zêde sosretek û Daîş an jî tevgereke din van referansan bikarbîne. Di vê coğrafyayê de îslam ji bo rewayê çavkaniyek girîng e. Divê em ser wî tiştî bisekinin ku coğrafyaya me wê çawa komeke meyla wê li ser tundiyê heye tolere bike. Divê rewşenbîrên cîhana Müslüman bi awayekî xwînsar analizan ser vê rewşê bikin. Soğukkanlı bir şekilde analiz yapmaları gerekiyor. Derketa holê li Tirkiyeyê ji nava tevgerên îslamparêz hin kes diçin nava Daişê û li rojava beşdarî şer dibin. Ev rewş dihêle ku gelek derdor, bişik û goman nêzîkî hêzên îslamparêzên Tirkiyeyê bibin. Ferit Demirel, Rûdaw.